Ku bi dest ve bêtin 17 ji sedê. Çawa dê bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê hête rewane kirin? Hikûmeta Herêma Kurdistanê bêtin çend pişta xwe vî budceyê germ ketin ku du salên borî me dîtiye bo me bi hîç şêweyekê nehatiye firêkirin û gengeşa hera mezin, kêşa hera mezin jî li ser wê çendê bû. Ev pisyar ew çendîn pisyarên diyên wekî va dê ji mamostayê berêz hêne kirin mîn ne digel me de bo timamiya bernameyê mamosta destpêkî tu gele gele bi xêr hatî ser serê min ser çava evro bo êvara Badînan. Zor spas bo te û bo karmendê televizyona Behdînan. Zor zor spas. Mamostayê min em dê li xala êkê dest pê kîn ku eve dibîtin bo maweyekê çend heyva hikûmeta Herêma Kurdistanê naftê serbexwe difiroşîtin ku em xwe wekû firoşyarên nafta xwe û bi rêkên serbexwe em bi xwe difiroşîn. Eve çi dibêjîte hikûmeta Bexda? Eve dibêjîte hikûmeta Bexda ku te vê te nevê dê bûdca min firêkey, dê mûçê min firêkey, hemî heq û misteheqatên min dê firêkey yan jî eve dergehê giftûgoyê bo ser vî babetî lawaz diket. Belê. Zor sipas. Heqîqet seredana Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo Bexda du û sê heyva 12 2014 gehiştine rêkeftinekê, ev rêkeftin ew bî du mehiya wî bî yasa bî madda êkêş yasa bo ca 2015 awa dibêjit ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêdivî 250,000 bermîla ji nefta Kurdistanê teslîmî şerîka Somo bikit, ew bi kompanya girêdayî Wezareta Nefta Iraqê ve. Gel 300,000 bermîlêt nefta Kerkûkê, gujmê wê dibit 550,000 pêdiviya Hikûmeta Herêma Kurdistanê rojane teslîmî Hikûmeta Iraqa Federal bikit. Ev rêkeftina wek min îşaret pê day, bi yasa madda êkê feqera baiş ji yasa bo ca 2015. Eva eva hanê berdewam bî Hikûmeta Herêma Kurdistanê rojane ev miqdarê petrolê teslîmî evê şerîkê dikin. Heyva êk û heyva du, heyva sê kêmtir teslîm dikir. Bi îtîbar hendek arîşêt hunerî hebîn êt fennî bo hinartinê. Heta heyva sê, heyva sê gehişt mustewayê hinartina petrolê bîn 550,000 wek ew ê rêkeftinê ew Ewa hatiye wajo kirin. Hikûmeta Iraqa Federal it bo cê 2015 de pêdiviya heyvane trilyonek û 200 milyar dînarê Iraqî wekû musteheqatê Herêma Kurdistanê hinartin. Beramber wê gazê? Nexêr, ev e musteheqatê twê ne it bo cê de bo ca 2015 de ev e ne êt gazê ne. Ev e iltîzama Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev ê kemiyê teslîmî şerîka Somo bikit, meqabîlê hindê Hikûmeta Iraqa Federal pêdiviya musteheqatê Herêmê firê kir. Herêma Kurdistanê girêdayî wek Iraqê ve wek parêzgerekê ji parêzgehê êt Iraqê pêdiviya hesata wê biditê. Musteheqatê tu wê biditê. Belê wextê Herêma Kurdistanê dîtî eva musteheqata nadit û hindî daxwaz kir musteheqatê me ev ne neda. Heceta wan ew bî gotî em muflis in. Nerxê petrolê gelekê kêm bî li bazarê cîhanî, hingê petrol hat heta sîha 35 gotî me qeder pare nînin em firêkin we. Ê Hikûmeta Herêma Kurdistanê gelek daxwaz ji wan kir ku firêkit. Hikûmeta Herêmayê multezim bî bi hinartina evî kemî ya petrolê, belê Hikûmeta Iraqa Federal hîç multezim nebî. Piştî hingê madeyekî heyt evê yasayê de ya 2015 dibêjit madde 11 feqera sê bît eger Hikûmeta Iraqa Federal multezim nebî berhîmberî Herêma Kurdistanê îltîzamatê darayî û îltîzamatê neftî Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew ji çêt berhîmberî Hikûmeta Bexda multezim nebit bi hinartina ev qeder petrolê. Ji ber hindê li vêrê kêşeyek peyda bî. Ev kêşe ew e ku hikûmet Herêma Kurdistanê evay qeder petrolê teslîm dikir, belê ew ewan para firê dikir kata çend bermîlê firê kirina. Ew musteheqatê Herêma Kurdistanê ewa hatî pê îşaret dan ku yasa boca 2015 ewa hatî pesendkirinê roja 29 êk 2015 nûnerê Iraqê hemiya deng dan bo vê yasayê, belê cihê daxiya devma hikûmeta Iraqê هیچ ملتزم نەبی و حتا نوکە ملتزم نەبی. بەر vê çendê hikûmeta herêmê neçare bî evê petrolê. Serbexwe firoşit rasta xwe firoşit. Zor can. Mamosta, cenabê te hemî piyasa bi xalên destûrî wisa daxivît û amajê pê diketin. Bes cenabê te behsê wê çendê jî kir ku li heyva êk û du û sê hikûmeta Herêma Kurdistanê kêmtir firê kir her kêşeyeka hebîtin û heta dîmayê. Tu nabînî ew kême bûye webketin ku hikûmeta Iraqê îltîzam nebîtin bi ewê rêkeftinê, bi ewê yasayê, bi ewî birgên destûrî yan jî ev hema hecetek bû. Hikûmeta Iraqê nedizanî ka tiştekî wisa çêbît, da destê xwe tê werketin û bêjtin ev hewe hûn e bû min ev rê kir heyva êk û du û sê, ez jî êdî bû hewe pareyî nav rê kem. Belê. Nexêr ev Hikûmeta Iraqa Federal musteheqatê herêmê cuda ye ji hinartina petrolê. Petrol serweyeke tebîî ye ya Iraqê hemiyan e. Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew taqet nebî ku pitir întac bikit û tesdîr bikit. Ji ber vê çendê gihiştin heddê 550. Ev e êk. Hikûmeta Iraqa Federal divêt nevêt herêm cuzeke ji Iraqa Federal e. Herêm Gelek gelê wê gelek gelê şaba Iraqî ye. Ewan musteheqatê dixwe dibêt. Ew musteheqata destûrî ne. Ew musteheqat yasayî ne. Ew ê hatî pesendkirinê pêdivî ye 17 sedêj dahatê Iraqê bo Herêma Kurdistanê bit. Ew dahatê her Iraqa federal wextê tu bê dabeş bikê hisseta herêmê dibit wek min îşaret pê dayî trilyon û 200 milyar dînarê Iraqî ev e nehinart. Ev e heta nûka aya boçî musteheqatê Xêr muhafaza ditê, musteheqatê Bexda ditê, musteheqatê muessesata ditê. Mîsil detê. Belê, heta Mîsil û Rumadî û Tikrît wextê destê Daişê de, belê moçê fermanberê wan tinartin û ew hingê bin kontrola Daiş de bî. Ev e cihê daxiyel tev me heqîqeten. Ji ber vê çendê heke em bên tehqîqekê bikin û em bizanin aya boçî wet kit hikûmeta Herêma, hikûmeta Iraqa Federal berhînberî Herêma Kurdistanê. Heqîqet ez ê bo te bêjim kak. Hindek teyarekî hey bi dewletil qanûn ve girêdaye. Ew teyar heta noka piştevanê Malikî ne. Nûrîl Malikî ne. Nûrîl Malikî şariekî, cadeke şîî, heqîqet zor cada şîî terxan kir bo dijiyatiya Herêma Kurdistanê. Ev kesê di girêdayîn ve dewlet qanûn, ev Nûrîl Malikî heta noka bizzat evê tenê gelek serokê hikûmeta berê gelek xizmeta wan kir. Yanî em dibêjin bi erebî gelek etaat dan wan. Gelek hedaya û seyara û milk û ew dan wan. Evê tenê rabîn dijê Kurd. Malê Iraqê. Belê malê Iraqê belê. Evê tenê hemî pişte piştevanê wan bîn. Nûrîl Malikî em hemî zanin xeletiyê gelek mezin kirin. Yanî êk ji wan xeletiye 27 milyar dolar bo wezareta kehrebê bî heta noka me çi ji kehrebê nedîte. Bi milyarata wê çûyî derve em nizanin dane kê. Yanî hindek emeliyat çêbîn li Benqil Merkezî û mesarifê Iraqê bi îşrafa vî em nizanin yanî ew para hemî derketî ji derve. Ev e nuqteyek. Xalek dî ewan berê xwe da Herêma Kurdistanê bi çavekî heqd, bi çavekî hesedê. Ev geşepêdana li herêmê çêbî, ev tetewura li herêmê çêbî, ev qest ev alem qesta Herêma Kurdistanê dikit, ev ê tenê aya ev e çawa geştine vê merhelê û heta noka ew divêt tesewur bike heta noka Nasirî û Besra hindek medresêt axê tên. Baş e petrol nirxê wê gehişt 115 dolara ewî wextî ev qeder para 4 milyon pitir çûn petrolê rojane baş e ew gehişte kîrê. Ka ew para kî ve çûne, tev çi cîhetî serf kirine. Heta nû tesewur bike ewî 2014 muwazene nebî. Yanî ewî bi keyfa xwe, bi dilê xwe wek çawa diviye ewî ev parê Iraqê xerc dikir. Daba kê dadit. Nûrîl Malikî. Nûrîl Malikî belê. Bê hesêb, bê nivêsîn, bê kesê nedgotê ve tu çi dikê, ne reqabe maliye hebî. Ev tiştê henî hemî ne mewcûd bî, hemî bin kontrolî ve bî ji ber hindê Iraq noka em dibînin gehiştî merheleyekî zor xeter e. Qeyraneke aborî, kêşeyeke darayî bi Iraqê ve heqîqet em muteli'in em ê li Bexda ne. Heta wezîrê darayî gotî ez ê bo tiştekî bêjim wextê me dîtî berî fetreyekî gotî em nizanin em ê çi bêjin. Em ê di kêşeyekê de ne em neşên ev ê çareser bikin. Çimkî dahatî kêm e û xercî gelek e. Bêje ev vê nuqteyê Herêma Kurdistanê wextê dîtî ev e. Îltîzamatê xwe cêbecê nakir, hingê neçar bî petrola xwe firoşt. Helwîstê hikûmeta Bexda, helwîstê parlemanî, encûmenê wezîran çi ye hember firotina nafta Herêma Kurdistanê serbexwe? Rojekê hatiye deng, rojekê gotiye ez nahêlim çimku em bi nav Iraqeka ê girtî ne û her mî jî jêr ala Iraqê ve û parlemanê Iraqê. Rojekê hatiye deng ser vî tiştî yan jî ser guhekê ker nevistiye. Heqîqet firotina petrolê ji lay Herêma Kurdistanê ve rast e xwe ev ve madeyek yasayî ye min berî noke îşaret pê da. Bes hikûmeta Iraqê maf nîne bêjîtin boçî hîn difiroşin yan bêtin vî şêweyî bête firotin yan bêt min agehdar pê hebî tu heta dîmayê. Belê bes man ewan eger multezim nebit ev madde yasayî. Yanî tu dibînî li ber nemultezimiyê bêdengî Belê bi tekîd belê bi tekîd çunkî hikûmeta Iraqa federal multezim nebî îltîzamatê xwe ewana gotî we hatî pesendkirinê ebê şebê hemê deng dayê nûnerê xelkê Iraqê hemê belê gotî ew ewan bi xwe ev madde gotî eger Em multezim nebit gel Herêma Kurdistanê, gel Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi hinartina petrolê yan ku texsîsatê tu, musteheqatê tu hingî Herêma Kurdistanê jî berîn berî Hikûmeta Iraqê multezim nabite bi hinartina petrolî û darayî. Bes daîmen Hikûmeta Iraqê jî multezim nebû ev çi rêkeftina heta multezim bîtin ev vê dengdanê. Belê ekîd. Tiştekê seyr tê de bît heqîqet. Belê bi ceba eva madde qanûnî ye bo salekî ye. Belê. Çunkî hemî qanûn, hemî Bo salekî dê eva birêve çî. Piştî salekî hikûmeta herêmê neşêt. Nexêr em ê çin 2016. Neşêt. Nexêr ew dê çi nabit qanûnî. Îlla noke cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê welî Bexda seredana Bexdayê kirî eger gehiştin rêkeftinekî ew rêkeftin em ê şên bikin yasa wek 2015 ew jik em pesend bikin. Ji ber vê çendê Hikûmeta Iraqa Federal neşêt baxivêt bêjî bo çîn petrolê difiroşin. Ewana tewqî kirî, ewana îmza kirî, ewana qanûna pesend kirî. Eger nebit hingê em dê bi ser rasta xwe evê neftê firoşin, petrolê firoşin. A ew 550 yan zêdetir. Ji ber hindê ew deng nakin, ew xwe ser venabin. Belê ma dê çi bêjin? Eger wisa ba, bawer ke mumkin e heta bo cê me nedikirin tê de. Bes ewan zanî ewana çi kirî. Ew taban ew musir bîn 2015 bi huzûra min endamê dewla qanûnî gotî hîç em qebûl nakin. Hîç em qebûl nakin hema çi bo herêmê hebit hema herêm misteheq nîne em bi tiştî bidinê ew ê di girêdayî bi Nûrîn Malikî ve. Heqîqet ez ê bo te heqîqetekî bêjim gotin nefta herêma Kurdistanê pêdiviya hemê teslîm kin. Em li Ez dibêjim bîstê heyvê bî 25 peyva êk 2015 evî rehmetî Doktor Ehmed Çelebî em daxwaz kirin em çûn mala wî. Me munaqeşe dikir. Me gotê Seyda em çênabit evê tenê em nefta herêmê hemê bidin şerîke Somo. Ev nasê madeyek ye û dewlet qanûn dibêjit Vê bidene ve. Deve, belê bidene ve. Got em ê çin teswîtê me got bila. Me lobiyek çêkir daxilî Lijna malê de em çar endamê Kurd, hindek endamê Sunne li gel me hatin, em muhtacî dengekî bîn. Yek dengî em muhtac bîn, êk li gel me bî xelka Mîsila afret e. Me gotê sit tu dê gel me ê tu ji dengî dê me ku de em teslîmê şerîka Somû nekin û tu li Hewlêrê jî gotî bila. Wextê em ketîn dengdanê ve, Bî dengdan ku Herêma Kurdistanê nafta xwe teslîmî Somo nekir ji 550 hezara pê vetir, hemî bîn dijî me. Em çar man me destê xwe rakirin, hemî lê vebîn. Berê xwe dê. Bêje wextê lê vebîn, me got wella em dê çin mu'temerekî sehefî girê din noka û em dê bêjin dewletil qanûn ew ê di girêdayê Nûrîl Malîkî ve nahêlin ya şe'ba Iraqê ya gelê Iraqê nahêlin Ev boca pesend bibit, bêje ew tehemulê dikin em derketin. Wextê em derketîniş îctîmaê Ehmed Çelebî rehmetê di Xwedê lê hat pêşiya me ku ez rica dikim neçin, em ê noke gehan sîxet hellekî ixnê, sîxet hel çêkir û em man ser îtîfaqa madde 11 feqere sê ku em ji 550 yan efû madde êk feqere ba bes 550 em ê din, ewan jî tenazul kir der vê çendê. Bêje em gelek heqîqet Hikûmeta Iraqa Federal ne multezim e berhînberî Herêma Kurdistanê. Yanî em hemî zanin birîna moçey, birîna. Bûdce 2014 bo Herêma Kurdistanê sebebê wê çi bî, egerê wê çi bî, sedemê wê çi bî ev ev qeyrana peyda kir li Herêma Kurdistanê. Ilmen yanî hingî Iraq neketbî çi qeyrana de hingî DAIŞ jî nebî belê ev beş heseda wan ev dewletil qanûn eva girêdayî bi Nûrî Malikî bi heqîqet berê xwe din Herêma Kurdistanê bi nezretekî heqd û hesed ji ber vê çendê heta nû ke ew nezra endamê Lijna Darayî ew ê girêdayî dewletil qanûn be heta nû ke pê nezrê berê xwe din me belê em wek xwe dikên em nezrayê dî berê xwe din wan bes ew newesanin heta nû ke jik û we negehiştine çi qonaxa yanî bi vê hesedê bi vê heqdê bi vê birîna mûçeyê heta nû ke roj bi rojê Qeyrana wan zêdetir dibit, kêşê darayî def wan zêdetir dibin. Zor can. Mamosta, vê çendê heker hat û îşallah em bêjîn hate ve pesendkirin yan hate ve dubarekirin ew rêkeftina berî nûke çêbûy ku dest 2016 jî em nafta xwe serbixwe firoşin îca ka heta kengî. Tu dibînî bi vê pêngavê firotina nafta herêmê bi serbixwe Hemî pêtivî, hemî dawakarî yê di xelkê Herêma Kurdistanê, yê di jêrxaneyeke aborî, jiyaneka xweş bo xelkî tu bînî kevîte destê hawlatî de yan jî em dê her dergehê Bexda qutîn. Belê heqîqet mes evê meselê, evê pisyara te em dê heqîqetekê bo xelkê xwe bêjin. Em Musteheqatê şerîkata kompaniyê noka naftê li Herêma Kurdistanê derê dixin. Me kompaniyê teyn. Ew şerîkata em qerdarê wan in. Em gelek gelek deyndarê wan in. Ji ber vê çendê bo çi em deyndarê wan in? Hikûmeta Iraqê deynê van şerîkata nedaye. Ev kompaniyê hatîn Herêma Kurdistanê ew ê li naftê digerin, ew ê naftê derê dixin û dinêrin. Hikûmeta Herêma Hikûmeta Iraqê hîç musteheqatê to nedanê. Bî deyneke ser Herêma Kurdistanê. Ev deynê henî, ev dahatî, eger deynê kompanya li me neba û eger hikûmeta Iraqê ev qerzê wan, deynê wan dabayê, heqîqeten ev petrola em tênêrin da têra me kir û da zêdetir bit û da aboriyê me, darayê me heqîqeten da pêş kefit. Belê em musteheqatê şerîkata, eger em nedinêjik şerîkata hemî dê seheb bin, derkevin. Em dê mînin ke kî dê bo me vê naftê derê xit. Ji ber vê çendê eger em bi tenê ban, şerîkata deynê wan me neba, qerzê wan me neba, bawer ke da pêşkeftina kevta herêmê de dahatiyê petrolê, ev petrol li Herêma Kurdistanê belê heta noke gelek gelek dahatiyê wê çi bo şerîkat e. Çimkî şerîkat şol nakin. Her wesa Iraq jî bawer ke ev şerîkatê ev ê naftê bêhnê cewlet teraxîs. Evê tenê uqûd, ev uqûd, uqdê naftê, xelkê ev şerîkatêt ecnebî Iraqê hin tehemulê dikit ev deynî. Meselen kompaniyê heyne li Basra dê bi teyarê çi Dubey, dê bi êvarê xilas bit dê bi teyarê çi Dubey, dê şevê li Dubey bit. Di roja dî êt bi teyarê êt Basra, dê bi helîkopterê çit mewqa emel. Ev ê tenê hemî mesrefa ser Iraqê, biçûkêt wan, medresêt wan, mesrefa wan, kirîna tiştêt wan, laptobêt wan, hemî pêdiviyêt wan ser hesêba Iraqê ne ji ber hindê Iraqa ketî bin deyna ve. Wek me wek Herêma Kurdistanê ev şerîkatêt naftê gelek gelek tehemule yanî îqtîsadê aborî Iraqê gelek gelek pêş ve êxist pêş yanî paş ve êxistin. Ber vê çendî em noke hewl didin wekû endamêt Lijna Dara ê li Bexda evan uqûdêt naftê bînin û em munaqeşe bikin. Ez endamekim ji Lijna Fer'î yê di uqûdêt naftê di Lijna Darayî de aya em ê çawa evan uqûda fesix kin, em ê îlxa kin. Çimkî her uqûda eke bibînin wisa heqîqeten çi xêr namîne di dahatê Iraqê de hemî çi dibo kompanya. Zor çene. Mamosta yanî kêşa me tu nabînî ya hikûmeta herêmê jî ya hikûmeta Iraqê jî tenê me piştbestin bi êk dahat kiriye ew jî kertê naftê ye samanê naftê ye. Baş e ev çende dê me berev kî vebet samanê naftê evrokê hey subahî nîne yanî wekî cenabê te dibêjîtin Êkî evrûke dê teyarê siyar bî dê çite filan welatî û sibahî spê dê bêt bête ve û ev hemî mesrofa tê li ser milên vê hikûmetê û ev kompaniyên biyanî bi vê parê zexm heta şûl diketin. Boçî hikûmeta Iraqê û hikûmeta Bexda tinê pişt bestine bi kertê naftê kiriye? Erê li va herdûk em bijîn Herêma Kurdistanê û Iraqê çi şûlê dîna hêne kirin? Erdê me yê xirab e, xelkê me tembel e. Av me nîne, keş û hewa def me neyê aram e. Çi çêbûye heta ku me xwe wisa bi naftê ve girtî, heta halê herêmê jî ev rû kewbîtin gel Bexda. Belê ez li gel te me heqîqet çu plan nînin bo dahatiyek me dahatî naftê bit. Li herêmê û Bexda jî Bexda jî. Bexda jî û herêmê jî bes nafta. Noka em hemî girêdayîne bi naftê ve. Aya em boçî Em em xwe girê dine bes dahatê naftê ve. Wek te îşaret pê day me gelek dergehê teyîn ku em vekin dahatiyek bo me bêt ji wê naftê. Meselen mecalê siyahê, mecalê zîraetê, mecalê sînaeyê em hemî dibînin. Erê Iraqa federal jî ku gehiştî wê qonaxê. Yanî Iraqa federal noka tenha dahatiyê petrolî ya. Yanî petrol eger neêt em çû çû dahatî em neşên moçe jî dabeş bikin ser fermanbera. Eva heqîqetek e. Noke siyaha siyaha dînî. Me çend meraqid hene li Iraqê eger ev meraqidêt henê bêne îstîxlalkirinê, îstîxlaleke siyahî her şexsê bêt daxilî Iraqê bêt em baceyekî jê bistînin dixwe li Iraqê. Bawer bike em ê bijin Lubnan. Lubnan ser siyahê dijît. Ma ka dahatiye Lubnanê? Ev mamosta karê hewe bibûre wekû hîn em bijîn lijna darayî hewe Destpêşxeriyek hewe, pêşbîniyek hewe, tiştekî wisa nivîsa da Parlemanê Iraqê ku kar ser biketin. Me bi tenê, yanî belkû hindek mirova hay jê nebît, meselen yê ma bi kertekê ve bi tenê bes karê kî ye, karên wekî cenabê hewe ku bo diyar ken werin me ev rêke jê teyn, me ev heleyê teyn, xelkê me dê şûl ketin, welatê me dê avedan bikin, yanî wekî cenabê te gotî bes merqeda, eger em bêjine xelkî were edet û çewirê dê vî karê de bihenî. Ev e belku basîttirîn tişt jî bîtin. Ev e karê hewe heyîn pê rabûyne wekû endamên parlemanî. Belê bi tekîd em ê rabîn pê û me ê nivîsî û me daxwaza kirî ji hikûmeta Iraqa Federal wa me lijneyê teşkîl kirîn bo vî tiştî wa me gelek pêşniyar me ê pêşkêşî hikûmetê kirîn belê kanê hikûmeta Iraqa Federal bi çi mijîla heqîqet kak ez bi te bêjim Siyasiyet Iraqê ne mijîlin ku ku ev ê Iraq dê çi lê pêş kevit pêş bikevit. Mijîlê çi ne mamoste? Mijîlê yanî Komkirinê ve ne? Komkirina para belê komkirina para be. Baş e tas milyaratê derketî kes di hikûmeta Iraqê de nîne bêt ev pare kê be çûne. Kes nabêt eva masderê wan kî be. Li kêriya şerîkatê twehmî tên para ji Benqil Merkezî sehb dikin. Çine difiroşin bawer bike Benqil Merkezî dolarî dut hindek şerîkata ew şerîkat girêdayî be bi hindek mercea be yanî siyasî be ne merceê dînî merceê siyasî girêdayîne dê wan para înin dê wan dolar înin dê firoşin dê ji nîka pareyê teslîmî banqê kin. Ev li kî sîstemî heye li çi erda heye ku tu para tu dolarê bînî derê ji bank Bankil Merkezî tu pê firoşê ev sera resmî tu wan sera resmî ka tu dê firoşê mesarifa dê firoşê mekatib seyrafa çend tu çend qezancî dikê tu çend feyde dikê tu diînê tu dikê belîkê yanî tişteke em neşên Em neşin tesewur bikin. Yanî malê Iraqê wê tê dizîn pêş çavêt mesûlêt Iraqê, pêş çavêt hikûmeta Iraqê. Mesela em ê bêjin çaksaziya Ebadî kirî. Erê çaksazî evêt mutezahir wextê daxwaz dikin li Saha Tehrîr dibêjin babo bo me mufsida bigire, bo me fasida bigire, ewan dizîkera bînin, ev hedril malil am kî veçûwa ew dibêjin menteqel xedra veke. Yanî tiştekî heqîqeten seyr e. Bêj Menteqel Xedra ez ê vekim ew ne çaksaziye tu Menteqel Xedra vekî. Menteqel Xedra veke bila seyare borin. Dê xelkê Iraqê dê çi çaksaziye dê çi dê çi xelkê Iraqê zêde kê dê çi zêde bê rêkekê vekê. Ewan kesabî ne ew kesê li Bexda pê çavêt Ebadî ne. Ew alem hemî zanin. Xelkê Bexda zanin. Siyasiyet Iraqê hemî zanin û em jî zanin ew ê diziya malê Iraqê kirî ew ê tena wê tirniştîn xwarê wê karê xwe dikin wê şolê xwe dikin her ser wî karî ne. Baş e, tu boçî xetwayekê pêngavekê na naavê tu van bînê tehqîqekê ser vekê. Melefat, mi'at el melefat, ezabîlê teyn, doseyê teyn ser evê tu fasid el el licnet el nezaha. Aya çi kir na? Tu hindî binbêsêjik. Yanî reyeke dibêjit Ehmed Çelebî wê hatî bi destê hindeka çunkî melefatê tu fesadê teslîmî merceîyata kirin û ji ber vê çû. Heqîqet yanî Evejik evejik xaleke ev e hikûmeta Iraqê pêngavê neavêt. Tu dibînî hikûmeta Iraqê heger heykel jî mabît dê ew heykele jî herifît. Madem vî şêweyê cenabê te bijît parê hosayê mezin diçît, malê xelkê çît. Ev hemî malê feqîr û hejar e. Yanî tu rêkekê vekey, tu dê îstîfada xelkî key yan tu wî dizîkerî ew ê ev pare hemî dizî bînî dadgeh key dê baştir bî. Tu dibînî ew heykelê heyî jî yê hikûmeta Iraqê berev nav çûnê ve ye. Ev tekîd berev nav çûnê ve ye. Boçî? Çimkî kes pêngavê neavêt. Zerara hikûmeta herêmê dê çi bîtin ji vî heykelê berev nav çûnê? Heqîq manê em ê zerarê dibînin noka ew. Ew neşên misteheqatê herêmê firêkin. Ew neşên îltîzamatê xwe cêbecê kin berînberî Herêma Kurdistanê. Ji ber hindê min di qeyranekê de ne. Eger ewan misteheqetê me bi duristî hinartibana, heqîqet wel me jî nedihat. Ew jik, ewan jik eger reqaba malî heba, heqîqet ev tişta hemî peyda nedibî. Berê her kesek li Bexda, siyasiyê di Iraqê ê di Bexda, xasan ê di mukewinê di Şîî, Ev ê tenê heqîqet çi pêngavê di xêrê neavên, çi pêngavê cidî neavên ku ev ê nezîfê, ev ê bi rawestînin. Heqîqeten çi pêş çavê me nînin wekû eva sal nû ez li Bexda ez vê lijnê de im. Belê. Mamosta, di bûdceha sala 2016 de ez bawerê me hate giftûgokirin Encûmenê Wezîran û bo perlemanê jî ez bawerê me hate firêkirin û rûniştinek jî li ser hatiye encamdan. Weye? Nexêr. Nehatiye encamdan? Nexêr hêj nehate encamdan û negehiştiye. Destê hewe jî? Ne wê gehiştî mekteba serokî, serokê perlemanê. Serokê perlemanê. Belê bes em bêhvedanê ne, mumkin e em biçin sibehî em ê seferê kin Xwedê hez kir. Zor çav. Û sêşemê mumkin e bêt di karî de. Zor çav. Belê. Mamosta, tu dibînî dê bara hikûmeta Herêma Kurdistanê bi duristahî hevdeh sedê hête firêkirin û heker bête firêkirin, heker tu bêjî ez dibînim dê hête firêkirin. Dê çawa hête firêkirin? 10 cara dê hête firêkirin, bîsta carekê dê hikûmeta Herêma Kurdistanê bîte xwedanê 17 sedê û xilas tu mirtah bûyî. Belê. Dê çawa bît? Ewlen dê hêt yan ne? Belê, heqîqet seredana Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Berêz Nêçîrvan Barzanî bo vê xala giring e. Yanî aye em dê wek 2015 bin, em dê bes bo cey pesend kin û çi bo me neêt yan jî pêdiviya cêbecê bit. Em ji ber em ji li hêviya çaverê ne ku ev rêkeftina çê bit em li çaverê ne aye dê gehet wê qonaxê ku cêbecê bit bi temamî da xelkê Kurdistanê yanî gehete hedefê xwe. Heqîqet Ez wek ez dibînim wek endamê Lijna Darayî ez ê dibînim geşepêdaneke hey eger bigihene rêkeftinekê li Bexda hikûma Ebadî heqîqet vê çaksaziyê bikin. Belê wek min îşaret pê day teyarekê bi dîv ve ew teyara li ber rawesta ya nahêlit. Zor can. A gelek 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 nahêl çûr bikit. An ewî divêt bigihet qonaxekê ewî divê çaksaziyê bikit belê ev teyarê dewlet el qanûn girêdayê bi Nûrî Malikî ve mecalî naditê şûr. Zor can. Mamosta cenabê te dibêjît hêşta negihiştiye perlemanê bes êk ji endamên perlemanê yên perlemanê Iraqê Kurd e. Dibêjîtin budca herêma Kurdistanê nemaye li cihê xwe, li Bexda nemaye. Perlemanekî Kurd e, perlemantarekî Kurd e, dibêjîtin nemaye. Hêşta negihiştiye perlemanî. Tu çawa dizanî nemaye? Cenabê te jî endamê lijna darayî ye. Hatiye cihê em hatiye Bexda yan jî nema li wêrê hîn çine cihî ciheke vala ye hîç budcê Herêma Kurdistanê lê nîne. Nexêr eve çu duristî bo nîne çunkî roja kombîna Encûmenî Wezîranê Iraqê ser budcey bi domayatî vê şevê em mêvanêt Wezîrê Darayî Berêz Hîşar Zêbarî û em li gelêk biniştinê Me guftûgowek li gel kir, gotî evroka me me bo cê Iraqa Federal xilas bî me me îmza kir dê êd bo perlemanê. Pirsyara min yekemîn pirsyar min pirsyar cê kir. Min gotî aya berêz misteheqatê di ma gotî wek xwe yê may 17 sedê may moçê Û li cihê xwe maye. A cihê xwe may her ew madde ye we çend rojek dî dê gehet we. Ku em li çave rê bîn hîç destkarî nehate kirinê, ew bo cedê gehet me û ez li wê bawerê me serokê perlemanî sêşembê em ê çin yekemîn roja em dê rûniştinekê kin piştî bêhnvedana vê heftiyê ez li wî bawerî me ku dê ev bo ce kefte cedwel e'mal de dê bi feqerayekê ji feqeratê cedwel e'mal de de em xwandina êkê bixwînin. Heta noke kesê ji me nedîte ev bûdce. Kesê ji ki nexwandiye heta û kesê munaqeşe li ser nekiriye. Belê sêşembê ez li wê bawerê me bikevit cedwel emal de bit feqreyek em xwandina êkê. Piştî xwandina êkê dê bo me firêkin bo lijna darayî û em dê hingê munaqeşê ser kin wa çi kesê têbîniyek hebit, mulahazayek ser hebit ji endamê Perlemanê Iraqê dê bo me firêkit û em dê hingê raporteke ewwelî îbtîdaî çêkin em diçin xwînin. Bes em ê tekîd kin ne heta nûke negihişte lijna malî û negihişte wa gihiştî mekteb serok min şexsên îtîsalê dixwe kirin gotê belê wê dest me ne mekteb serokê belê bêhn vedana serokê hêj çû îşaret nedaye ku bikevite cedwel emalê de. Zor cane. Mamosta, digel kîj kesî baxivê Herêma Kurdistanê sebaret budca Iraqê û hevdeş sedê bo Herêma Kurdistanê yanî nîvgeşbîniyek pê ve diyar e. Wextê mirov gel te xwe bêjît yanî tiştên keyfxweşiyê yên heyîn ku dilê mirovî wek û hawlatî xweş bît. Bes eger em pîçek hizira xwe jî bikeyin em dibêjîn keyfa min bi çi têt? Keyfa min 2014 hêt wextê bû me dînarek nefrê kirî. Keyfa min 2015 hêt wextê bû min dînarek nefrê kirî. Tu nabînî 16 jî dê bi rêka wa çît ewa ku heta vê gavê me tiştek li 2014 û 15 çênekirî. 16 jî dê wekî wê çît yan jî tiştek heye hîn wekû endamên encûmenî hêşta we bo xelkî negotiye dê tiştekê mifaci çêbîtin bo xelkî dê lêk nêzîk bîneka dî çêbît tenazulat ji vî layî û ji layê dî dê çi çêbîtin boçî em piştgermîn û me da me rabirdûyekî hindê geş û rûn nîne. Heqîqet çu şert û şirot nînin yanî bo evê bûdceyê çunkî 2015 2016 eynî 2015 ye mewadê tu yê wê hatîn danê. Belê Iraq ji 2015 û 2014 û 2015 baştir bî ji nûke. Eger hikûmeta Iraqa federal negihet rêkeftinekê gel hikûmeta Herêma Kurdistanê îstîhqaqê tu yê bi duristî Musteheqatê tu bi duristî nerin heqîqeten kêşeyek mezin dê li Bexda peyda bit. Çimkî mesîrê hikûmeta Iraqê heqîqet girêdayî ve Herêma Kurdistanê ve. Noka em di qeyraneke aborî de ye. Noka em di qeyraneke siyasî de ye. Heqîqet siyasiyê di Iraqê hemî jik ev ehzabê şiî hemî ne lêkin. Noka qeyraneke peyda bît nabeyna wan jî de. Ji ber vê çendê ez dibêjim eger ewan ev sala 2016 bêt cêbecê nekir di heqîqet dê dê pitir zerer li Bexda bit. Çunkî herêm de'meke bo hikûmeta Iraqê. Çunkî di dev diya alemê hemî diyar bit. Dewletêt Ewropî, Amerîka, xelkê van dewletêt eqlîmî dê diyar bit ku hikûmeta Iraqê ji hesed Bo cêba naditê, misteheqa naditê. Ji ber vê çendê ez dibêjim û hindek egerê siyasî jî kê tên heqîqet ev siyaseta nûka dewletê Ewropî digel me girê didin yanî yanî me merkezekê peyda kirî Herêma Kurdistanê seranserî cîhanê hemî dewlet qesta me dikin qesta Herêma Kurdistanê û hemî jî piştevanê me ne. Ber vê çendê ez li wê bawerê me ku hikûmeta Ebadî bo 2016 dê bo cê me hinêrit Dê moçey hinêrit û em ji ber hindê em dibînin ku ev rêkeftina înşeallah dê çêbit, dê bit madeyek yasayî û ez li wê bawerê me hikûmeta Ebadî wê piço piço xwe rizgar dikit ji van kesa ew ê digirêdayîn Malikî ve ez lê wê mulahazê dikim ji ber hindê dê biryara wî biryara wî bit ne biryara ewan cemaeta bit û ev e min ê geleka gulê bî siyasî. Ne ser bo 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 ragihandinê, belê min gelek Bexda mît rûştin gel xelkekî, gotî piço piço eveyê xwe rizgar dikit, xwe azad dikit ji van kesêt ku ewê tesîrê lê dikin. Ber hindê daîmen dibêjit ez berdewam im bo çaksaziyê heta ez bigehem hedefekê û bigehem armancekê. Zor can. Mamosta, tu dibînî fi'len, fi'len durist dayî min vê destê xwe bi daniye ser birînê. Hikûmeta Iraqê di qeyranê de ye yan jî ev e hindek tiştin çêkirîne hindî gendeliya mişe, hindî dizit mişe ne, hîç qeyran nîne bes têra wan e nakin. Qeyran e yan ne? Belê, ev xwe qeyran e. Qeyran bo çi qeyran e? Çunkî nerxê petrolê wê hatî. Hatiye xwarê. Hatî belê gelê gelê hatî xwarê. Du, Iraqê heta noke sê milyon û 600 nehinartine bi temamî. Belê, çunkî ewan ew taqet nîne ku evan boriya van. Naftê pinêrit 3 milyon û 600. Buçî bunye tehtiye heta nûka Iraqê ev kar neynata. Çê nekira çû çaksazî nekira. Ber vê çendê Iraq gelek muhawelê dikit ku ku 4 milyon bermîl rojane gel Herêma Kurdistanê. Eger ku 4 milyon û bi temamî biçit û hikûmeta Ebadî çaksazî bikit gel ewan ruesa û serokê kutelê siyasî. Evê her kesek bêt bûn bîne heqîqet eger destê Xwedê nas ser û biryarê durist dan hingê dê ev para têra me hemiya kir. Belê her kesek ji layê xwe li Bexda bêt eve behra min e eve hesata min e. Mişkîlet vê re ye. Evê tenê yanî evê siyasiyê di Bexda ê Şîa heqîqet kes nabêjit wellahî hemî dibêjin hemî îdiayê dikin ku em li gel çaksaziyê ne em li ber berjewendiya Iraqê ne Giştî ne, Iraqeka ê girtî ne, aram bîtin. Belê heqîqet ew yeqûlûne ma la yef'elûn erê eva eva tetbîq dibe ser wan. Belê eger hikûmeta Ebadî ez ê dubare kim gehişt rêkeftinekê gel serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê ew bi yasa û hat pesendkirinê ez li wê bawerê me Dê geşpêdanek çêbit peyda bit ne bes li Iraqê li Herêma Kurdistanê jî bi taybet. Ji ber vê çendê evan hendek bîn wek mu'tayatê teyn ku em berê xwe bidin evî tiştî bi çavekî ron em bibînin. Belê. Biryar e ku piştî em bijîn li dahatê de şandekê Herêma Kurdistanê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê seredana Bexda biketin bo guftûgokirin li ser evan babetên ku me heta vê gavê axeftî taybet budçê û mûçey. Belê. Cenabê te çi lê dibînî? Tu dibînî em dê gehîne rêkeftinê. Tu dibînî heta em bigehîne rêkeftinê vêtin kî nermiyê encam bidet. Hikûmeta herêmê xwe nermtir lê ket ew şert û şirûtê berîn û kehîn pîçek tenazulata lê biket. Hikûmeta Iraqê teman dem da vêtin tenazulata li vî biket bo wê yekê. Berjewendiya giştî bi rê ve biçît. Xelkek bikevîte di qonaxên dî yên jiyanê de çimku bes e bêhna xelkî teng bû heta vê gavê gelek bi serê vî xelkî hat. Vêtin hindek tenazulat hebin. Tu çi dibînî li vê seredanê? Heqîqet ne meseleta tenazulatan e. Mesela îstîhqaqan e. Îstîhqaqêt yasayî û Bes heger îstîhqaqêt min yêt hikûmeta herêmî ez bim û serokê şandî û heta dîmayê wextê nedete min, vêt pîçek ez ê nerim bim. Ew bîtin wî hindek heq hebin û ez nedemê, vêt pîçek ew jî ne. Rast e heq û misteheq e, bes heq û misteheqê ve du sal em ê dî ve negehişt. Yanî vêt hindek nermî hebin. Belê. Nermî Wextê em bocey bixwîn ya 2015 ev em heyva 11 ne ji xilas nebe. Em dixwînin çi meselê zehmet û qeyranêt mezin tê denîn arêşiyêt ku heta noka helawîstî çi çareserî min çi tê denîn nexêr. Hikûmeta Iraqê bêjit 550 ev deme. Hikûmeta Herêma Kurdistanê multezim bî. Wextê tu iltizamekê kê berîn berî êkê pê divê êdî jî multezim bit. Aya tu bo çi nihanêrê bo Herêma Kurdistanê ê 550 din te tu bo çi musteheqatan afirêkî? Bo çi ew bawerî di nav me de nîne mamoste? Yanî em dê firêkeyin ew nadet, ew dê firêket. Yanî êkî ji me bawerî pê êdî nîne. Kî dê me hemiya gehîn te êkî? Ez ê heqîqetekê bêjim. Dewletil qanûn ew ê digirêdayî be bi Malikî ve. Heqîqeten Ew evan kêşe peyda dikin. Min bi xwe yê gulê bî. Yanî dibêjit em dê ji wan stînin ji wan stînin. Nabêjin em ê Na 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 nexêr nexêr endamêt lijna darayî girêdayîne heta nûke û ev kesê te marûf in dev minê gotî bes pare neçin bo Herêma Kurdistanê nafta me kî bid bila bi xwe bid. Vê îbarê dev me yê gotîn yanî kesê bo min negote min ê gulê bî pê çavêt min ê digotîn. Gotin bi erebî gotî hene bes ma nintî eqlîm Kurdistan evê tenê gele tesîrê dikin. Evê tenê gelek nêzîkî Malikî ne. Ev Malikî gelek ensarê teyn. Gelek eşxas heta noke girêdayîne pê be. Gelek eşxas heta noke li hîviyê ne ku eve bi zivrit. Axir Malikî nema jî yanî hinde kar tê Heta noke sulta wî, desthelatê wî ser wan kesan e evê digirêde. Heqîqeten ewî lobiyekê gelek qewet. Û hemî behsê îbadî dikin detmet lijna darayî de yanî geleka dibên ewan mebesta wan ew e hikûmeta îbadî bi helweşînin. Da diyar kin bo xelkekî Ku faşil bû. Belê faşil bî bo cade şîî evê henê çu nekir êden musteheqatê seroka hikûmeta Iraqa Federal Malikî ew musteheqa di wextê wî de demê wî de Iraq xweştir bî ber vê çendê se'ya wan ev e. Dijiyatiya wan dijî Herêma Kurdistanê ne. Nahêlin çaksazî bêt kirinê li Bexda berhînberî Herêma Kurdistanê. Nahêlin çaksazî bêt kirinê berhînberî Ebadî. Mebesta wan ew e ku Ebadî bi helweşit, faşil bibit, tu kêr serokatiyê naê, tu kêr hikûmetê naê, ka te çi kir eva sal û nîva tu di hikûmetê de ye, ji ber vê çendê nahêlin we heta nokejik ew li hîviyê ne ku Malikî bi zivirit da hikûmeteka nû peyda kit li Bexda. Zor can. Mamosta em ê çîne ser xemlandina neftê, naftê ib kojmê yan em bêjîne bihayê 45 dolara bû bûdca sala 2016. Tu dibînî ev e çend baş bû ku 45 dolara hatiye em bêjîn texmîn kirin viya ba pitir baye yan jî kêmtir baye kêmtirîn rêje me ser wê texmîn kiriba Ku em nekevin bayîne kêşê û teman dem de ve dibîte du pisyar. Heker hat û Xwedê kir îşallah neft zêdetir lê hat 45 a çû şeşa û wekî ku berî nûke çûbû seda wê ve dê ew parê zêde çi lê hête? Belê. Em heke em bizivirin heqîqet texmîn e. Muwazene hemî texmînî ye. Hemî textîtî ye. Yanî bo sale mawê salekî dînin dê hinde êt, dê hinde çit wek heşk û êke dewlemend. Bêjî dahatê min dê ev sale hinde êt. Ne şert e xirabtir Ne şert xirabtir belê. Mumkin e bêt xwarê jî. Bica nerxê petrolê nûke di bocey de 45 dolar bo her yek bermîlê. Eve dê dahatiye. Eger ser vî dahatî bêt Pêdiviya 69 trilyon bo sala 2016 ji dahatiyê petrolê bêt ser çendê ser 69ê. Belê bi çend tesdîra neftê sê melyon û 600 bermîla pêdiviya rojane tu firêkê ser 45 a da tu kom bikê bo salê 69 trilyon. Dahatiyê ne neftî ne yê petrolî ku ji zeraîba bêt ji baca bêt ji ji hindek karta bêt evê tenê 14 trilyon in. Dahatiyê Iraqê bo 2016 83 trilyon in. Nefeqatê Iraqê anku xercî êt hemî muesesata êt wizarata rewatiba bûdçey bin 106. Anku heke em bên nabeyna 83 dahatî 83 û 106 nefeqat xercî def me derdikevit lawazî bûdcê de anku eciz 23 trilyon dê bide eciz evê henê. Ev ecze dê çawa çareser kî? Hindek xalê hatîne di bûdcey de, bûdcê 2015 16 de ew xal desthilatê din wezîrê darayiyê ku tu van xala ev van nuqata tu rabê da tu bişê çareser bikî. Teb'an ev vî şêwey dê çawa çareser bit? Yan tu qerzekê bistîne Senduq Neqd Dewlî, teb'an Senduq Neqd Dewlî jî kêşa wê li gel Iraqê dibêjit ez qerzî nadim we illa tu bitaqa temwînî birê tu erzaqî dîne dê xelkê Iraqê ew her kesek bo xwe bikir bikirin tu de'ma panzînê û û gazê û gazwaylê nekî ev jik ev jik nuqteyek muhîm be. Iraq heke ev ya Senduq Neqd Dewlî bikir çun teb'an xelkê me qebîl nakit ev e. Kêşa mezintir be belê. Vêca ev ji ber hindê em dibêjin ev ê li Bexda wextê em çin darayê de lijnê de em bêjin ew ê diye no ew ê diye em bêjinê yanî xetekî sor e bo bo ce a tesrîha muwezzefa gelek umal bidin betalkirinê ji ber hindê Iraq newêre dixwe nêzîkî Senduq Neqd Dewlî bikin. Ev şertê wan e. Ev şertê henê heqîqet ne di berjewendiya Iraqê de. Bêje heke tu bikî em ê para bi qerz din te, em ê harîkariya te bikin. Teb'an meîşetê xelkê Iraqê nûke behra pitir ser wê bitaqa temwînî ye. Meîşetê xelkê Iraqê behra pitir moçe ye. Em moçe fermanber in. Meîşetê Iraqê ku ku tu tu dermana jî birê an tu ewî eva nabit. Ji ber hindê Iraq xwe teslîm nakin çunkî eva eva xeteka sor e, eva hêleka sor e. Qet me gotî di lijna malî de çênabit Iraq xwe nêzîkî vê bikit, boce xwe nêzîkî ji ber hindê em gele dîfaê dikin ku erzaqê xelkê qet'a nebit, em gele dîfaê dikin ku gelek fermanber ku neyên birîne ne ku teslîh bibit yanî ku bên betalkirinê eva hemî em rawestayne dijî vî tiştî û em nahêlin ji ber hindê Iraq neşêt qerzekê bistînit û gelek xalê diyê teyn ku Iraq şêt bo ce belê. Mamosta min vêtin ez vê pisyarê bi ronî werbigirim yanî bersiva vêrî. Heger hatoş 45 sedê zêdetir bû, dê çi lê hêt? Xelk dê çi mustefîd bît yan jî dê bû berîka wan kesa çît ewên ku me berî vê gavê amaje pê kirî? Eve faîd el muwazene ye. Tiştê zêde têt. Mana we tewequata wan zêdetir têt. Ne şert e kêmtir jî bikî. Ne şert e kêmtir bi dike kêmtir hat ev ca ew kêşêt me zêdetir bî. Qeyraneke aborî di ser me de êt meztir. Belê eger zêdetir bit heqîqet em gele qerzdar in, em gele deyndar in wek hikûmeta Iraqê bo şerîkata pêdivî ye îstîxlala ev ê zêde bêt kirinê ku evan şerîkata deynê wan bidinê û beşek moçê fermanbera hemiya zêde kin da ku biçên bijîn. Ev dewleta wextê rukûd çêdibit, wextê tedaxum çêdibit îqtîsadê, hikûmet têt Meaşî zêde dikit, boceyî zêde dikit moçê fermanbera ku da taqet hebit ewan bo xwe sîkê biherikînên ku da tişta bikirin pê. Belê li vê rê bi eksê wan e. Evê zêde pêdiviya hikûmeta Iraqê moçeyî pê zêde kit, moçê fermanbera, pêdiviya deynê xwe qerzê xwe bidit, pêdiviya îhtiyatiyê xwe ji dolarî pê bilind bikit da bişêt qerzekê ji alemê bistinê ji dewleta bi xwe bistinê. Zor can e. Mamosta, Wextê mirov kefte di kêşeyekê de vêtin li hela bigerît, bi xwe li rêke çareyekê bigerît, dergehekê biqotî, sehketê îlacekê biket. Fere hikûmeta Iraqê di vê qeyrana vê gavê ya hinde mezin ku cenabê te behs jê diketin, çi biket, sehkete çi, destê xwe pavête çi dahatêkê ku xilas bibît, xelk jî bikevîte di hinde qonaxê dî de. Belê. Min geleka gotî ev bersiva te min a dayî heqîqet Iraqa Federal û bi taybet Serokê Hikûmeta Iraqa Federal pêngavê cidî û gel Hikûmeta Iraqê evêt mufsid, evêt gendelî bigirit, evêt fasid ew emwal û parêt Iraqê û dahatê Iraqê evêt dizîn destê xwe dêne ser ev rêka belê di rêka belê şêt di rêka Interpolî de evan kesêt Hedr li mal kirîn eva mehkemeyek me heye, mehkema nezahê me li Bexda heye. Li ca li tehqîqê me tên destnîşan bikit, ewan bînit, teslîm bikit, bigirit û ev parît qeder para ew ê te revandîn, ew ê derê xizîn derve hema destê xwe dênit ser biryarêt qedaê, biryarêt mehkemê û evî dahatî hemî bînit Iraqê û ev ê gendelî kirîn ewan nehêlit bibit dadgehê. Hingî Iraq dişêt, pêngavê cidî bavêt û ser pêt xwe rawestit û aboriya wê geş bibit û darayiya wê temam bibit bi vê rêkê. Emma hindî fasid û mufsid evêt gendelît di hikûmeta Iraqê de bit, heqîqeten eve ev para, ev qeder parê tê tişt dahatiyê neftê hemî dê çêt û em dê cihê xwe de bin. Eger em Îl kêmasiyê nedin, em zêdetir naçin, em dê hosa bin. Ji ber vê çendê hikûmeta Iraqê çaksaziyeka cidî hewl bidit bi temamî û bi cureet bistînit biryara ji mehkema nezahê ku ev wan bigirin bidin dadgehê û kes piştevanê wan nebin. Ez gelek cara tête gotin ku mustehîl e ev kese bêne girtin. Nimûne, kî dê Êkî wekî Nûrî li malekî girît û dete dadgehê belku ew ji serên mezin ew bît. Heger te ew girt yên dijî dê lawaz bin. Belê. Kî dê wî girît? Heqîqet eger hêzek, qewet hebit û Ebadî biryarekê bidit û bidit dat, belê eger, belê, belê manê hemî eger in, hemî îda, hemî îda ne. Eger evî bigirin Û ev kesêt mal dizîn, malê Iraqê heqîqeten dê ez ez bînim geşepêdanak temam dê li Iraqê çi bit. Mamosta zêdî ma yek pisyar li cenabê te kem. Tête gotin yan em bêjîn hatiye gotin ku Ebadî gotiye, soz daye gotiye li dîwanekê li cihekê gotiye ku dê ez du moçên Pêşmergê Herêma Kurdistanê firî kem. Cenabê te çi dibêjî? Gotiye yan ne? Belê ev pisyara tu dikî heqîqeten min gulê bî wezîrê darayê Iraqê cenabê Hişyar Zêbarî. Em li dev bîn, em mêhvanê tu bîn gotî Ebadî gotî gotî min kombîn gel Ebadî kir, min behsê moçê fermanbera kir, moçê el efweyê pêşmerga. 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 Gotî ez ê du moça dim. Bes got me bi huzûra min. Gotî em Wezîrê Maliyê Wezîrê Hişyar Maliyê Zêbarî Hişyar were. Zêbarî got, got ez ricayê dikim, ez daxwazê ji we dikim ev ê belave nekin. Çunkî mumkin e hikûmeta Iraqê Lê vebit ev e. Lê vebit û ev ê nedit paşê em dê şermezar bin berhîmberî pêşmergê me yê qehreman. Du cara got em ricayê dikin ev e Ne bo ragihandin ye. Nedin çû dezgeha dezgehêt ragihandinê çunkî ez ricaê dikim hindek biraderêt me, hindek hevalêt me ji qaê derketin qaa em ê li ku li dev cenabê wezîr darayî, wezîrê malî Iraqê Hişyar Zêbarî em ê li dev in hindek derketin nebî nîv saet Endamên hewe bûn yên lijna darayî bûn ew hindek e? Nexêr hindek ne ne xêr endam Bes ez tenê ser fraksiyona zer im li wêrê. Ne ne em bes ê zer çûbîn dev. A hindek biraderêt me bo xêr lijne derketin û bela vekirin û nerazîbîna xwe cemaetê diyar kir. Serokê fraksiyona me, wezîr wezîrê darayî gotî we boçî bela vekir ne ku hikûmet lê vebit û moçêban pêşmergêt me yê di qarema nefirêkin em ê kevin îhracekê de. Ev li dev min got. Belê heta noke Min çu jî nizaniye ku aya dane an na û ez tekîd dikim. Gotî, Badiye gotî min, ez ê du bo du heyva moçê pêşmerge hinêrim. Bes bela venekin, cihê daxî er dev me ez dubare dikim. Hendek çûn bela vekirên û cemaet pê yanî hevalên me nerazî bîn pê bela ven. Mamosta, peyva te ya dîmahêkê dê çi bî? Demê me berev dîmahêkê ve çû. Peyva min a dûmhêkê ez bo gelê Kurdistanê dibêjim înşaallah bo 2016 bo cedê êd pesendkirinê û geşepêdanek dê êd peydakirinê li Herêma Kurdistanê û em hewl didin ku moçê fermanberê dixwe, moçê pêşmergey Em pesend bikin û hikûmeta Iraqa Federal cêbecê bikin da ku em ji vê qeyranê derkevin. Mamosta û zor berêz Hakim Serhan Ehmed Silêvaneyî zor zor supas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serfiraziyê. Memnûn spas ez te dikim ez sax bîm. Belê bînerê hêja û xweştivî vê çendê em gehiştine dîmahîka xeleka virûkeya bernamê hewaya rojane êvara badînan. Hêviya min ew em şiyabin pîçek xizmeta hewayên berêz bikeyn. Tam û hîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de em bi xatire we.